Ev e çend roj in û liv û tevgera hêzên Rûsî ji aliyekî û hêzên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li bajarê Hesekê zêde bûye û her du hêz di heman demê de karwanên xwe yên leşkerî derbasî Rojavayê Kurdistanê dikin û hebûna xwe bihêztir dikin. Erê li gorî zanyariyên bi destê Arkê ketine ku beriya çend rojan Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê bi serkirdayetiya Amerîka Karwanek leşkerî ku ji 20 barhilgirên barkirî pêk dihat, derbasî gundewarê Hesekê kir û baragehên xwe bi cî bû. Serbar kir ku piştî gihiştina wê kerwana hevpeymaniyê hêzên Amerîkî yekser dewriyeke xwe ya leşkerî li taxa Xwîran birêve bir. Balafirên hevpeymaniyê jî li ser esmanê bajarokê Til Birak firî. Heman jêderê da zanîn, bi mebesta avakirina hejmarek xalên leşkerî yên nû li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li her du gundên Ummilkêf û Ebûş li gundewarê Til Temir û bajarokê Ebû Rasên li bakurê rojhilatê Hesekê karwaneke leşkerî Rûsî jî derbasî gundewarê Hesekê bû. Herê di vê derbarê de jêderek taybet ji Arkê re ragihand di dema niha de amadekarî ji aliyê Tirkiye û Rûsyê ve têne kirin ji bo avakirina xaleke leşkerî hevbeş li devera balafirxaneya çandiniyê li nêzîkî gundê Ummil'uşbê li ser riya navbera Serêkanî û Ebû Rasên li bakurê gundewarê Hesekê. Weke heman jêdera taybet daye xuyakirin ku ew amadekariyên avakirina xala leşkerî ya hevbeş navbera hêzên Rûsî û Tirkî de li gundewarê bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê bi nehînî têne kirin. Da zanîn, beriya du rojan hêzên Rûsî û Tirkî dewriyeke xwe ya hevbeş li devera Dîrona Axê ta devera Tirbesipiyê bi taybetî li nêzîkê zeviyên petrolê li heman deverê encam dan. Erê di vê derbarê de nûçegihanê me ji bajarê Hesekê diyar kir ku di dema niha de hêzên Rûsî li vû tevgera xwe ya leşkerî li gundewarê Hesekê bi taybetî li ser riya navbera bajarê Til Temrê û Zirganê de zêde kiriye. Ew jî bi sedema vê yekê êdî şer û pevçûn navbera grûpên çekdar yên bi ser opozisyona Sûriyê yên ku Tirkiye piştevaniya wan dike û Qesedê de hatiye rawestandin. Nûçegihanê Arkê eşkere jî kir ku doh roja Yekşemê hêzên Rûsî aleyên xwe li ser hejmarek xalên xwe yên leşkerî li gundewarê Hesekê rakir û biryar e Rûsya bingeheke xwe ya leşkerî nû li devera Zirganê ava bike û got, Ev e pênc roj in û rewş bi giştî aram e. Derbarî rewşa bajarê Amûdê û Dirbêsiyê jî nûçegihanê me ragihand, hêzên Rûsî tevgera xwe ya leşkerî li her du bajarên Amûdê û Dirbêsiyê jî zêde kiriye. Rojane dewriyeke leşkerî encam dide ku ji balafirxaneya Qamişlo dest pê dike ta bajarê Amûdê û Dirbêsiyê û piştre careke din vedigere balafirxaneya Qamişlo.